lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şewbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Şewbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Apo. He? Xêra dîsa te kirine nav ciye. Ya vallahi. Sê beşe sê beşe tu nav nav nivîna de. Ya vallahi Özcan cara dijî te hatî el nexweşxanê bûm ana îro jî ez anîma hindir û dewa di vir de nav ciya de me nizanim. Beriya wê jî te te kiribûn pitik kiribûn nav ciya. Ne war? Ya Özcan xwedêkî tu vê carê min bi tenê nehêlî min bi xwe re biwere lo. Ez nikarim bibim ez bibim tiyê çawa li ew ê skêç bimeşê wî. Reîsûr hetayî te neşînin dinya dinê wellehî dev ji te bernade ez ji te re bêjim. We çima mîna sêwiya xwe daye ber dîwar? Benda Evdilona ya. Wele benda Evdilona. He hûn li ber berroj kin yani. Erê wellehî. Bersiv nade. Belê belê bînerên ezîz silav û rêz ji bernameya Hinek Henek em vê heftê ji bo destpêkê amade ne hevalên me jî ciyê xwe girtine we amade ne. Belê Skêça me yekemîn berberoşk e. Berberoşk di beşê çûyî de jî me çend cara nîşan dabû. Ez bawer im êdî hûn dizanin berberoşk. Ev apê me û kalê me ez bêjim li ber dîwara her tim ji xwe re li ber beroşk mijara nîqaş dikin. Vê carê jî mijarek wan heye. Wa hinek pêş va çûne wa ciyekî razanê anîne vir ka em binihêrin mijara wan çi ye. Belê hûn û berberoşk dema we xweş bê. Ji we re jî serkeftin. Hele yek bêjin tiştek bêjin. Ser çava. Ser serim, ser çavim Özcan. Ew nexweş e min fêm kir nizam çi bûye bîye. Özcan oğur be Özcan. Kamo? Telefon gelo. Hoya ta ji Evdila heye, eva bu çend cara min telefon kir bersiva min nade. Çima? Eva çend cara ez te re duyim telefon bike. Ma ez çi dikim Kemal? E telefon bike. Ez jî telefon dikim. E dîsa bike. Kemal ez te re dibêjim telefon dikim bersiv nadem eva bu 10 carî. E dew yek caran telefon bike. Ez jî telefon dikim Kemal. Allah Allah. Alo. Çi dibêje? Tiştek nabêje telefon lê dixe Kemal. Hema wellahî billehî min bersiva hewa neda. Ya ne ez zanim hûn ê çi bi serê min hûn ê çi bi serê min bênin hûn ê min bihetkinin. Hûn wellahî billehî hûn ê min bêxine kotka kemalçê de. Hema îro jî bela xwe jî vekin. Bersiv da. Ya bersiv nade Kemal. Alo. Alo. Alo Abdullah. Ha Abdullah. Ne Abdullah me? Çi Abdullah çima bersiv nade? Ha Abdullah sana xweş sana xweş. Allah ser darê ketiye. Êre çi wê Abdullah te got darê da ketiye? Ha ser darê ketiye erdê. Ya me ta du jî ez ew Kemal ba berberoş xwe re rûniştibûn. Hello hello. Tê da ket. Ki dare da ketiye? Ya Kemal xanima wî min re daxile. Gobza bizana. Go bida min, bida min, bida min. Bida min ka bida min. Abdullah. Alo Kemal bedo. Şükür min dengê te bîst Abdullah. Abdullah. Tu çerî? Bro ez başim başim hûn çawana çi dikin? Em başin Abdullah em tên cem te. Na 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 el bextê ew hûn bextê xwe de newne cem min. Ez başim ez ê siba we min serîkî li we bidim erê erê. Na na em tên Abdullah. De hayda bi xatirê we. Mir çû nizanim dengê wî çû Êre Abdullah. Kemal Abdullah me? Dengê wî pir pîst e Abdullah. Tamam ne miriye yani tu çima dibêjî miriye? Em henê mala wî. Tamam rabe rabe em biçin malê ya wê ya. Heyf Abdullah, heyf Abdullah. Dengê Xezal tu çima bersivê? Darê var. Abdullah çi bûye aqê? Ha? Tiştek din qewmî be bêje ji min re. Na wallahi tiştek neqewmiye ez anim wê malkê li min xirakin wê min bihetkin. Da bisekine lo tu jî. Bado. Va em hatin nêzik. Tamam Kemal. Ne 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 nêzik. Ne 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 nêzik. Aha tamam. Tak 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 Abdullah. Xezal Abdullah tak tak tak. Xezal. Tak tak Abdullah. Derî veke. Derî veke. Xêra çi ye Abdullah çi be? Abdullah, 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 Abdullah. Abdullah. Tu xweş î Abdullah, Abdullah. Abdullah nemiriye. Abdullah. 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 Ji bo Xwedê Abdullah. Abdullah çerê xweşî silametî zav zêc mal melal qom qewîl Abdullah. Ya zarziş te başin Abdullah nexweş e, Abdullah nexweş e. Ez jî zanim Abdullah nexweş e. Ez jî dibêm Abdullah nexweş e. Ka to xwe dike hûn negirin ez ê jî bigirim na. Em bi Abdullah negirin em ê ji kê re bigirin? Abdullah negire Abdullah. Abdullah. Wellehî ev bê bihesin ku ew bûyer hatiye serê min wê bixine kotka kemaçê de wê ji heft gundare bêjin ya herî baş ez xwe bêdeng bikim. Xeza. Ev ev zarokê gund hatine derdora min xwedêkî pirteqanekî sêvekî a jî kulmek me wî jî bide wa bila herin. Ebdullah tewşî maşê xeber nede kuro hevalê te hatine ah beko beko ez jî Kemal e ez jî Xezal im Ebdullah. Ebdullah. Wasiyatan dike wasiyatan dike şamit ya. Ma qey hiş serê Ebdullah de hene ku çiqa bavê ce. Ebdullah. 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 Abdullah. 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 Çiye heva Abdullah Abdullah. Vallahi mala bixlakê. Çiye û çi ji dixwaze? Şükür rabû ser xwe. Abdullah. Dîsa çû. Dîsa çû. Abdullah. Eyvah Abdullah. Abdullah. Abdullah ka çavê xwe veke. Abdullah. Çeka çavê xwe veke Abdullah. Ka ka ka. ha. Çû. Binêr Evdila, em ê wekî rojên berê biçin çiyayê Tojik. Bahar hatiye. Negîr Evdila negîr ji bo xwe de Evdila negîr. Berf eliyaye. Em ê mend, siyabû, helis, karî, sîrin. Erê. Em ê wila ji xwe berdin. Çiyayê Perî, çemê Perî, çemê Perî. Evdila, em ê em ê herin ser çiyayê Silbûs û Tariyê jî Evdila. Na em naçin ser çiyayê Silbûs Tarî. Çima? Evdila nexweş e nikare peya were. Ax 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 min sed carî jê re got Evdila neçe ser xwe dorê. Evdila neçe. Evdila o got ez Evdila me gerek ez herim 14 salî me me gav avêtiye 15 salî. Ha not halê xwe dibîne Evdila. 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 Evdila ji bo Xwedê. Evdila ka rabe. Rabe. Ka rabe çavê xwe veke. Ez ê herim ji te re. Ez ê herim herim ji te re kîvî bînim, mûz bînim, dondurma bînim. Ez ê herim ji te re bonî bon bînim, dendikan bînim. Ha Evdila. Ez bo Xwedê. Hadi Evdila. Dayde. Xwişka Xezal çend perestî wî şikestîne? La tu persî şikestîne. Perestiyê wî. Du. Tuya nakin. Xwişka Xezal. Benîşt te kezwanê wêrî heye bawe? Kaneke bîne ez ê danim ser hetanî siharê tiştekî wî namîne. Erê, erê. Me min loqum daniye ser. Çema loqum? Loqum. Ewla loqum datînim ser. Çawa pişta xwe didim Evdila, Evdila dibe huq davêje devê xwe dixwe. Sibê da du kîlo loqum xwariye. Tu çema loqum tu xwe Loqum dixwe şekerê te derkeve. Şekerê Rabia. Evdila ji bo Xwedê. Rabe. Rabe em te bona nexweşxanê da hayda. Da rabe. Ha, nexweşxanê. Nexweşxanê da. Evdila. Evdila. Dîsa ser xwe ve nayê. Ew Kemal, ez lê dinêrim qey ev ketina wê ne ya darê de ye. Dişibe tiştekî din qey. Ha ne? Bedo, tu dixwazî çi bêjî yanê? Yanê ez dixwazim bêjim ku Evdila di darê de neketiye. Hela hela. Binêr. Ev e ketina darê de ye. Na canım derewan dike ma Evdila. Wellahî çi zanim. Evdila. Evdila. Ne ne. Ji min re got ez ser dorê ketime. Bê. Çi bû va dewaro. He bisene bisene Kemal bisene. Xwişkê? Ho. Dewar mewar ker merî we hene? Ula kerekî me hor heye. Ha, mesele hat fêm kirin. Mesele eşkere bû Kemal. Bisekine. Akî Xezal. Ha. Evdila wexta ku çû. Siwar çû an peya çû? Na Xwedê jê razî dûr e. Bi kerê siwar bû çû. Nika mesela hat fam kirin. Bes ne Kemal wê niha eşkere bibe. Wê niha eşkere bibe. Kemal. Erê. Vê serê sibê min re telefon kirin. Erê min re jî mesaj şandin zaten. Aa saeta te xweş xwe sefo salo wana li hev xistîne. Zanim zanim. Eve qederekê jî li hev nakin. Erê. Aa camêran jî got werin em dîwanekê dengbêja çêkin. Lê. Bila bibe wesîla lihevhatinê. A min jî rê jê re got wele ez Kemal dikarin werin. Lê Evdila nikare were. Min got nexweş e, cihê de nikare were. A min got dêvla Evdila de bila Hecî Sabrî were. Hecî Sabrî jî di herêmê de tê hezkirin navdar e jî. Pekî Bedo, Tu nizanî ku Evdila ji Hecî Sebrî hez nake, Hecî Sebrî jî ji Evdila hez nake. Tu çer gazî wî dikî, ha? Wele ji Hecî Sebrî ji navê xwe zêde ye. Tu eyb dikî wele. Cê ku cê ku Hecî Sebrî lê rûne, Evdila nikare peyvekê ji rû re bike. Wele bado tu eyb dikî va hevalê me Evdila, tu çer tiştekî wer ji bo wî dibêjî, ha? Na wele wisa nîne Kemal. Ha. Na wele wisa nîne. Dê re be mer re be. Wele Evdila nikare avê jî li destî Hecî Sebrî bike. Na we. Hecî Sebrî nikarî avê destî bike. Na wele wisa nîne. Wisa nîne em hem hemiyan jî nakin rêzekê de. Tu wer diwê wer ne? Ez eynî jî wisa dibêjim. Yanê nikarî were ew tiştekî din e. Tamam em gerê yekî din biwînê. Hecî Sebrî ji navê xwe jî zêde ye. Kêm zêde tune ye. Ê tamam mecbûr em sisiyan biwînê tamam em ê herin ya. Ê de em çi bikin ê em mecbûr em gerek yekî sisiya biwînê em mecbûr bi Hecî Sebrî îdare bikin ê de. Em herin camêra ji li benda me şerm e ayb e. Xwişka min de bi xatirê te re. Gazê Hecî Sebrî dike. Beda Kemal. Hewa got Hecî Sebrî were ber berojkê dengbêjiyê bike dîwanê de. Were ez hê nemirime nemirime. Wa wellahî ez wer berberojkê ji Hecî Sebrî nahêlim. Ji xwe Hecî Sebrî ne dengbêj e jî. Xezal. Ka ji min re ji kerema xwe re şewqa min û çaketê min bîne. Hela hela. Evdila ji kerema xwe tu rakeve tu nikarî werî. Evdila tu nexweş î tu nikarî werî. Were na me ez ê îdare kim ez ê werim. Ya tu nexweş î nikarî werî. Evdila perasiyê te şikestine tu nikarî were rakeve rakeve. Tamam Evdila madem tu ewqas israr dikî dixwazî werî madem were peya neyê bi kerê were tamam dê were. Çi kerê? Erê. Ka bela xwe ji kerê merê vekin. Ew tişta ku îro îro duh anî serê min ez careke dî naxwazim ku dubare bibe. Na na tu peya nikarî werî bi kerê werî. Kerê? Ya kerê siwar bi were yaw. Were ez kerê siwar nabim. Kuro çima kerê siwar nabî kerê siwar bere. Çima kerê siwar nabî kerê siwar bere. Heyra ez kerê de ketime. Bêhna we fereh bû? Seheta te xweş Evdila yaw seheta te xweş yaw. Wey seheta te xweş yaw. Yaw tu çima ew şerm dikî? Bêje ez kerî da ketime kerî zîçike ji min xistiye. Yaw heyra qurbana çavê we dizanê. Xwedê kê yaw em hevalê hev in. Me nehedikênin ji gund û cîranan re bila kes pê nehesê ha bila navbera me de bê lo. Na na em ê kesî re nebêjin. Ji xeynî dîwana dengbêja wê kes pê nehese. Na em bêjin jî em ê tiştekî nebêjin. Em ê tenê bêjin Evdila kerê de ketiye û du hevcî zî tik lê dixin. Wekî tu tiştekî din nabêjin. Em ê wisa bêjin. Soz. Ez ê rabim bala xwe bidim çiyayê tûjik bi mij û berf e. Ez ê rabim çi bala xwe bidim çiyayê tûjik bi mij û berf e. Ax wela min bi çavê xwe dît Evdila di kerî de kete. Ax wela min bi çavê xwe dît Evdila di kerî de kete. Evdila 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 di kerî de kete. Ax Evdila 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 di kerî de kete. Saet xweş. Dilê we rehet bû gelo? Walla dilê me Heva stranekî ser min çêkiriye. Hevaltiya min û we heta bi vê derê ji niha pê de ne li deriyê min bidin lê belê hûn çi bikin ez ê we ber wê berberojkê bi tenê rûnim. Aha baş diçim. Hala binêr Kemal binêr. Hala Abdullah binêr ya. Hem di kerê de ketiye hem jî me nagirî cem xwe ya. Fênd û falê wê hala Te bisekin em hev rarin. Belê, belê. Wî xalê Şêro hat, Yeşû. Belê niha skêça me di dorê de xalê Şêro ye. Yanê tu nebêjî temaşevan nizanin skêça xalê Şêro ne wisa? Xalê Şêro hat. Xwe ez ê rojekê banim. Wele hûn ê destê min de bimînin. Destê min. Hûn bisekinin. Niha skêçek me li ser futbolê heye. Wek derew, derewa Xalê Şêro. Ka em binihêrin Xalê Şêro çawa ciyê xwe di futbolê de girtiye. Em ê niha wî nîqaş bikin. Belê hûn û Xalê Şêro û derewa futbolê. Xalê Şêro. Oy. Min îro taybetî ji bo te çayekî xweş çêkiriye. Wah! Ey mala derewa bi şewtê erê wele. Derewa ya şo? Na ya. Bîne bîne bîne. Îbok gelek hurmetê dide te. Wela tu gula vê çayxaneyê ya şo. Yanî xalê Şêro. Ava topa kê? Alo. Xalo bibore topa me hat vir. Gelo ez dikarim topa xwe hildim? Va topa te ye? Erê. Hella hella hela bisekinin. Tu xwe bide ber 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 îskanê xwe wê derê tiştek nê serê wan. Tu çi bikî xalê Şêro? Ez ez ê Tî bihilweşînî. Hela lê birin. Oha! Dê min çawa lê xist. Ka te nizanî ev futbolê jî bileyîzî xalê Şêro. Çawa nizanim ya. Hela tu gazî hevalê xwe bike were vir dir. Li hêviya min neme erê topê Na na topê bide min. Gazî hevalê xwe bike. Werin ez ji we re lez bikim. Gazî wan ke. Lezo. Herê herê. Tamam. Dîcle, Bahoş, Perînaş, werin werin xalek heye lezo bê bexwin werin. Werin. Were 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 were. Tu were virê were virê. Hele were virê. Navê te çi ye? Bahoz. Wî bijî ji te re hele boz jî bana re topê leyzî. Wey bijî ji te re. Ez bawer im tu qelecî yî. Na, ez forvet im. Forvet. Hello hello. Ez jî qelecî bûm zanî demek. Niha ez ê qala meseleya xwe û futbol. Hele lezoyê bidin wan lezoyê devê min dinêrê. Tamam tamam. Eva tînim. Ez ez ê qala meseleya xwe û ez çawa topê leyîzim ez ê ji we re qal bikim. Te got erê baro Bahoz. Tamam. Min baş guhdar ke ha. Ez qasî te bûm ha. Qasî te bûm bavê min ji min re gogek stend. Bawer bikim gakik firot çû hebe gog ji min re stend. Gakî firot e? Erê erê e ga ha ga. Wê demê top wê demê pir biha bû pir. Ez çû ez gelek şa bûm min got ez herim hevalê xwe re bilîzim. Ez çû em em topê me dest topê ke ez leyîstim ya ez hêrs bûm me pênek lê xist topa min çû Afganistan. Afganistan? Erê. Ew ku der e? Afganistan nizanî li ku der e. Ha binya Iraqê. Ha saeta te xweş. Hinekî ewsa mirov wê de wê de diçe al wê derê. Çû bavê min berê xwe da min got law min got gakik firot da gogekê. Te li gogê xist çû nizam min got bava hêrs nebe. Hêrs nebe ez ana diçim tê. Ez çû min anî xwedê heq şade. Nav du saeta da. Min çû anî ez wê çaxê heşt salî me tiştekî wisa nim. Yanî belkî hê nebû me heş. Wê gavê bavê min got welehî tu topê gogê xweş dileyîzî got gere ez te bidim ber destê taximekî. Ê wê çaxê li qulpê tenê qulp sîpor heye. Zanî? Qulp sîpor. Erê ez çûm. Erê qulp sîpor. Me birin ez ez çûm heymê henekê xwe kirin gotin ev zarok em pê re naleyîzin. Min got bavê min got hele bila bikevê qelê hûn bibînin zarok. Zanî min got ez dixwazim kem qelê. Ji ber ku şû ez gava li topê dixim ez pir jê dilê dixim talûke ye. Li yekî bikeve ew jî pê re diçe. Zanî? Ji ber wê yekê ez bi xwe jî nikarim bi ez ê kem qeleyê. Ez ketim qeleyê me lîst de devê hemiya vekirî mane. Hemî hemî lîstikvanên wan lê dixe ez destî xwe a oha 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 ez sola xwe ez solê davê me ya. Solê davê min lê dixim topê ji qeleyê derdixim. Hakem bi dengê xwe nekir xalê Şêro. Na na hakem çi dengê xwe kir wê. Qural muralê me ew in. Werhasil wê demê qulp sîpor û licê sîpor Derbiyekek wisa di navbera wan de ye, ana dibêjin ya derbiya herî mezin Barcelona û Real Madrid e. Nizam Galatasaray û Fenerbahçe derew e ha. Derbiya herî mezin Qulp Sîpor û Licê Sîpor. Hetanî wê demê hetanî ku ez tevlî wî taximî nebûme hêja Licê Sîpor carekê carekê maç nedaye Qulpê. Qulpsîporê her tim berra wan dayî lo. Yanê Qulpsîporê carekê qazinc nekiriye. Vê carê em çûne coşek hatiye Qulpsîporê ez çûme ya. Dibên ha Şêro hatiye kî dît karê me. Em çûn em çi stada ew ke Licê Sîporê. Em çûn wê derê trîbûn tijî ne dest stadik wan heye qasî ya Saha Barcelona ye. Em leyîstin me dest bi topê kir. Tabî Licê Sîpor divê em ê dîsa wan têk bibin. Ê nizanin îca dikenin divê zarok anî nekirine qelê. Erê min got heval jî bi hevalê me jî divê hele hûn ê zarok bibînin. Me dest pê kir de Licê Sîpor taraftarê wan tezawurat dikin divên Licê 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 Sîpor yê qulpê jî divên qulp tê de qulp tê de. Ew qas ke. Erê tê de. Min got heyra Xwedê ji we razî be tezawurat nekin ne lazim e ya. Min got hinek eloka deyne şûna xwe ji wan çêtir e. Zanî? Wisa jî kirin ha hinka yek ji xwe divê qul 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 eloka qul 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 qul. Divê qey bi milyona temaşevanê me hene. Me dest pê kir baweriya we ji Xwedê bê di nav nîv saetkê de Me 27 gol avêta. Baba dîsa 27 gol. Herê herê. 27 gol. 27 gol jî min avêta. 27 gol jî te. Xalid tu qelê de bû. Qelê de me top tê min ya. Ez didim ber piyê xwe çalimê davêjim wan dibim dibim gol dikim û ez dîsa têm dikevim qela xwe. Ha. Erê. Xalid şero tu te deqê de çend ev xol avêt? Ku deqê de. Kuro deqê min hesabê deqê meqê nekir. Dime deqekê jî ne têr ew nekirî ha. Nîv saetkê de 27 gol. 28 e ji de deqekê Ez ê te bidim bes. Zarok li vir in min hêrs neke ha. Wer hasil me wan têk bir. Îca li cihê sîpor cara yekemîn e têk çûye. Divê gere lîstikvanê wan futbolciyê wan ji stadê dernekevin. Yaw em çi bikin heme hemiya kirine ciyê ew odê ku em kincê xwe diguherînin, gotin her kes mir divê şêro em çi bikin. Ez jî heşt salî me ha. Min got bisekinin, min got em ê tunelekê çêkin. Wala hema di binê ew ciyê ku em kincê xwe diguherînin wê odê de. Hema min wê de dest pê kir, nava du saeta de min pênc kîlometre kola. Ê qazme bi êş ku anî. Qazme tê hebû di wê derê tişt. Em çûn neyse serwîsa me hat em lê siwar bûn çû wê de. Em çi arê de demek derbas bû ez ji qulpê hatim. Me mala xwe anî Diyarbekir zanî. Çima? Gundê me şewitandin. Gundê we çima şewitandin? Ya gundê me ez niha nekem van mesela wê serê we kevê me. Werhasil. Em hatin em hatin ez nikarim êdî her roj herim werim zanî. Min êrî şilbê sîporê rojekê ji min telefon kir got tu dikarî taximê me de cî bigirî. Min got hûn çiqas heqê transferê didin zanî. Wê çaxê jî Transfer wisa satilê masta bû ha zanî du satil mast dan min min transfer kirin. Ê xalê şêro tu qala kîjan demê dikî? Kuro ez qala kîjan demê dikim qala ez qala 20 sal berê 30 sal berê dikim. Ha tune bûna. Qîmata qîmata te bi du qasî satilê mastê bû. Kuro divê qîmeta te kuro ez divêm transfera herî buha ew qas bû. Ê. Ketiye di dîrokê xalê. Ez hatim neyse zêde nekem nav mesela min ha. Neyse sikêj dirêj dibê bi Qur'an ez ê pêna bigihîjim me. Em hatin wer hasil di wê de înca taximê Şilbê Sîporê ew jî wê çaxê di amatorê de ne lo. Wê demê ez tevlî wî taximê bûm tabê lîstikvanê hêja tê de ne. Ez im, ez ji te re bêm Qamkinike, Hecî û Silo, Misto, Seno, Riko. Em tev di taximekî de ne zanî. Ez ketim qela wan dîsa. Ez ketim ê em lîstin hûn bawer bikin nava Nava şeş meha de em di lîga Tirka de bûn ya Super Lîgê de bûn. Wow! Şeş meha de? Şeş meha de. Ê xalê şêro sezon ji xwe salkê didome tu çawa şeş meha de dikevî? Kuro law ana gava lîstikvanek, zarokek diçê dibistanê, gava çê mekteba ser yekemîn, gava pir jîr vê çawa dikin? He? Ez du min du da de dest pê kir. Di du da? He, pola du da de. Derbas dikin. He, davêjin ji yekê davê pênca ne ji ber ku gava pir jîr bin. Em jî wisa bû me pir xweş dilîst me avêtin wê derê. He. Em çû ê tabê êdî em Galatasarayla, Fenerbahçe û Trabzon û Beşîktaşê re em leyzin. Maçek me qe ez bîra min naçe hemû Galatasaray em ê bileyzin em li stada wan leyzin zanî. Ya ez derketim min hêrî Heciyê me li wê derê. Heciyê we. Hecî. Heciyê ku di Şilbê Sîporê de hebû em wê çaxê ew transfer bû. Hê em li wê derê bûn transfer bû çû Roma zanî. Ew jî çi qasî transfer bû? Ew jî bi ez ne şaş bûm sê satin mas bû çû. Sê satin. Herê herê. Çû wê derê îca ji wê derê hatiye Galatasarayê transferê Galatasarayê bûye navê wî jî kirine Hagî. Hagî. Herê herê. Ew ku jî taximê me dabû Maradona. Maradona. Herê li goya Qamkinik. Di Şilbê Sîporê de em hev re dilîstin. Qamkinik Maradona bû. Herê. Xalo ew ne ji Arjantînê bû. Kuro kurmanc e kurmanc ji qulpê ji gundê Nedera ye. Ji gundê Nedera. Herê. Wê çaxê ew jî Şilbê Sîporê transferê Napolî bû zanî. De ama Ew kek ecêb dane ha heqê transfera wî. Ev çiqas sîsî transfer? Ya du du teneke du teneke penîr çû. Hey! Pir ecêb bû ha wê gavê pereke ecêb. Neyse ez zêde dirêj nekim bav. Ez zêde dirêj nekim me Galatasarayê me got me topê leyîst. Zanî. Îcar ez qelayê da me ez lîstikvanê me re dibêjim û qe nelîzin. Qe nelîze ne çi dikin. Hecî tînê topê tînê divê şêro ez ê ez ê îro gol bavêm te. Min got tu çema stiyê xwe bibînî te gol nebe. Em diçin min hêrî wisa em leyzin kirin nekirin nikarin gol bavêjin me lo. Min çend heb jî avêtî wana. Erê. Min avêtî wer hasil min nihirî ez hinekî birçî bûme. Wala wê de hêşnaye min got ez ê ji xwe re pîknîk bikim. Min ji teknîk direktor re got hele ji min re durumik cîger bixwaze. Ya divê şêro tu di qelê de çi dî? Min got bixwaz ez ez werim ez ê pêhna bikijim. Wala ez ê xeyîdî. Wala ji min durumik cîger xwest ez çûm wê de koşê qelê wê sirayê de ez ji xwe re rûniştim bi ser wê derê ew jî topê dileyzin ha. Min cîgerê xwe xwar min ê wa hecî dibîne ez ne dewkê de me. Qeleyê de me wisa tê wisa tê wele ji dûrî va lêxist. Ez jî duruma xwe dixwim teknîk direktorê me jî ku ro divê şêro her qeleyê her qel ku ro divê bisekine wî. Wele hema min gezek li cîgerê xwe xist min hêrî wisa perçekê cîger jê de ket lo ket xwe. Hema min pê girt min virviran topa hecî. Min çê qeleyê. Wele hat hebû du bus maş qelê re wele cîger lê xist topê û virviran wir da. Cîger e? Erê erê cîger. Pişt re em wê salê bûn yekemîn. Me kupa stand ya Tirka. Em çûn Şampiyonlar Lîgî. Şilbê çû kete Şampiyonlar Lîgî. Erê erê Şampiyonlar Lîgî de em dileyîzin îcar taximê li hemberî me hûn zanê kî ye? Kî ye? Real Madrid. Real Madrid. Erê erê. Em û wan mane fînalê maça fînalê ye. Ez wisa ji hevalê xwe re dibêjim ez hakimê wan re dibêm. Ez dibêm hemû lîstikvanê me derxe ez tenê ew hemû. Dibêm tiştek îcar Ronaldo jî navê me bihîstiye zanî. Navê me bihîstiye. Zanê ez topê xweş dileyzim. Kîja Ronaldo xalê Şêro ê Brezîlya ya ê Portekîzê? Ya ê Portekîzê, Portekîzê. Wî. Navê me bihîstiye divê ez ê gola bavên te. Min got herê herê tiyê gola bibînî îro. Em leyîstin wele em leyîstin min min hemû lîstikvanê me re got qirmizî qert bibînî. Herê herê min got gere wan rezîl bikim. Dê hev lîstikvanê me hemî qirmizî qert stende. Ez tenê di qelayê de me û hemî. Ez di qelayê de me hemû hemû lîstikvanê wan futbolciyê wan hatine hember lê dixin li topê davên ez vî destê xwe lê dixim. Lê divê ew eldiya lê dixim. Divê ez sola xwe davêm lê dixim. Ez ser dîrekê qelayê jî wiha rûniştime ha zanî. Xewate tê. Ew wisa em lîstin lîstin wan kirin nekirin nikaribûn gol bavêjin. Ew. Navê wela me wan jî têk bir. Zanî min top stand hema ji destê wan min lê xist û avêt. Min avêt wela ket qera. Me li wê derê stand em çûn Super Kupayê. Em çûn Super Kupayê raqîbê me jî Barcelona ye zanî. Di Barcelonayê de jî Messi heye zanî. Erê Messi hatiye cem min divê heyrana te me divê Qere min min rezîl neke wekî re heşta tiştî naxwazim zanî. Yani ez dibim ça te rezîl. Divê mesela topê nav şeqê min de nabêje. Zanî min got temam. Min got ez jî ewqas difikirim. Messi wisa dibêje. Erê erê em maçê leyîstin tabî gava ku em Super Kupayê fînala maça wî dileyîzin Qulp Spor jî bi Licê Sporê re maça wî heye. Yani heke wê maçê bistînê Qulp Spor dikeve birincî lîgê. Em leyîstin hişê min li ser wê derê. Wele em leyîstin em ê pê topê leyîstin hey deh 15 deqe min got wele ez ê telefon kim. Ez telefon kir min hev Misto heye di qulp sîporê de. Min telefon kir min got Misto rewşa we çi ye? Got wele me 1-0 xwariye. Ez telefonê xeber didim ha. Ya min ça berê pişta xwe nedayê min dî Mesiyê te li topê rexist nekir qela me. Em jî 1-0 li pêşiya me ketin. Ew em têk diçin qulp sîpor têk diçe. Konsantrasyona te çû? Na na ez hêrs bûm min got wele gere ez vê maçê bistînim. Ez gere vê maçê bistînim. Moralê te jî xirab e? Na moralê min xirab nîne. Ez moralê xwe xirab nakim. Em lîstin tu bawer bike gol avêtin me min top gol girt em çûn nava seheyê em ê dest pê bikin. Min min hevik hevalê me heye Mistora. Misto bû Silo ha Silo Silo. Min got Silo here li pêşiya topê bisekine 5 metre. Got çima xalê Şêro? Min got ez ê eyarekê bikim. Ya çawa eyarê dikî? Ziravê wî qetiye dilerzê. Got topa min lê bikeve ji xwe ew jî bi topê re diçe. Min got netirse. Ev min topa xwe daniye vê derê. Siloyê me dilerzê. Kuro ez vêm nelerz ez nikarim eyarê bikim. Wele ez çûm pê re xeber da wî hinkî sakîn kir. Wele min topa xwe di ser serê wî re qera Barcelonayê min kir yek zanî û min lê xist. Min lê xist wele goga te çû ket qera wan. Fîle çirand û ber bi esman ve çû. Erê erê ber bi rojê çû. Çawa wisa çê dibe xalê? Kuro ez eyar dikim ez ji te dibêjim. Çû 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 pênc deqe şû da min dî goga te hat. Biye wek erê erê biye wek agir. Çawa hat ez viriyam. Ez rabûm hew 20 metre rabûm hewa me bi rowaşatekê lê xist û şand. Min şand kes nizane ez şînim kê derê zanî. Ez dişînim Pasûrê. Zanî ez ê ji ji qulp sîporê bavêjim qela licê sîporê. Min golik avêt wan. Eynî gogê ha. Vala we dikişîne eynî gogê. Min avêt wele çû dêmek ketiye qela Licê Sîporê jî. Min telefon kir min got dîrek neket ne wisa got na na wele Şêro ket hinda. Te ji topê ji Barcelonayê şand qela Licê Sporê Erê. Amedê. Erê erê. Xalo qebûl dikirin? Ya divê qebûl dikirin. Çawa min eyar dikir eyar diçû gava em bêjin futbolciyekî qulp sîporê li topê dixist ya. Min ew goga min çût ket hundirê wê gogê wisa çût ket qela wan. Hemî min eyar kiriye. Em bûn yek yek. Yekî din jî ger ez bavêjim. Wala em dîsa leyistin dev min hêrî wisa dîsa mesiyê te lê xist. De wisa tê Tu bawer bike agir ji gogê tê ha. Hat min destê xwe da berê. Aha bê pozê min jî wê de bê şewitî ha. Gog erê ji agirê. Pozê te şewitî he? Erê erê pozê min jî carna dişewitî. Ê baş. Ha wisa min wala hema ez hêrs bûm min goga te vegerand û min bi desta hevik lê xist. Wek nanê sêlê min vir. Wek nanê sêlê he? Min virviran wela çû ket fîla Barcelonayê fîla dîsa çirand. Înca fîle jî bi xwe re bir. Min got wela vê fîla hanê Topê dereng dixînê nagihêjê maça Licê. Licê qulp sîporê. Hema min çindek da xwe ser dîrekê wan, ez çûm ser sidadê min ew fîle jê kir û min dîsa lê xist û şand. Min şand min dîsa telefon kir. Min got Misto çi bû? Got wela xalê Şêro dîsa ket qere. Min got bû di do û yek, got bû di do û yek. Min got wela em jî bûn di do û yek. Aha wele me wisa maça xwe stand. Îca ez bîr nekim çendê hanê Maradona nexweş ket. Zanî? Got Sitqrat tê de bû telefon ji min re hatin gotin wele dirima wî nexweş e. Gotine bila xalê Şêro were. Înca gava min li Ewropayê de jî dileyst navê min Şêrovîç bû. Şêrovîç. Erê navê kurmancî got em nikarin bêjin navê te. Zanî? Çima? Nizan nikar got em mana geriyan dê me nexwestin navê kurmancî tê de derbas bû. Şêrovîç. Gotin Maradona nexweş e ez rabûm çûm ez çûm wa Sitqrat tê de wele mele ser de dixwînê e wele rewşa wî nebaxweş e. Çavê xwe vekir got Şêro tu hatî min got ez hatim. Got Şêro welay tu mirovekî bi şeref î got. Te dev şil bê sporê berneda got me hemiya berda. Zanî? Min got tişt nabê xwe rehet neke. Eh. Xalo lê te Qûpaya Cîhanê jî nestend? Qûpaya Cîhanê? Ma Qûpaya Cîhanê ka wela? Ez ê ser navê kê biçim ma qey Pîroz be xalê. Pîroz be xalê Şêro. Îja gava me super qûpa stend. Zanî min super qûpa wiha rakir. Min got ev qûpa Ji bo yekîtiya gelê Kurd e distî. Min got heke hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Xalo, ka em qeyda te temaşe bikin? Qeyda min? Kuro law çawa min ew axaftin kir nava du saeta de arşîva Şilbê Sîpor hemî neşewitand. Ji ber wê axaftinê ha. Ji ber vê gotinê. Çima wila çima wila qey gotinek biçûk e. Hele ana wê gotinê bike ez bibînim çi tê serê. Ta xalê Şêrûnê zarû ye eyb e. Biborin ya ez carna xwenda dikim netirsin. Xwe neke hevalê zaroka ya. Xalo êdî em herin em ê topê bilîzin. We lez we xwe xwe. Xalê Şêro, Xalê Şêro formaya te heye tu bidin min. Forma ez ê paşê bînim rojekê werin vir ez ê li we belav bikim. Tamam. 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 Hadê baz baş li xwe binêre. Wê wê futbolciyekî baş te derkeve ha. Xuya ye xuya ye. Xalê Şêro her tim ji xwe re mînak digirin tamam. Erê erê baş topê bileyzin. Ez ê carna werim we perwerde bikim. Ez ê werim. Hadê oxir be. Hadê oxir be ji we re. Hadê oxir be. Ya min bîr kir me mewlûda ew ko jî da zanî Maradona. Wala me mewlûd da, mewlûda wî jî me biskivî û loqim da. Ê para te pele tune bû qey xalê Şêro? Pele na, ez yê wisa re muhatap nebûm. Merhaba ji we re bînerên ezîz. Ana hejî dorê de skecekî me yê cuda heye. Musabeqeyekî em bînin hemberî we. Musabeqeyekî kîkboksê. Du heft pêşbazên me yên pir xurt hene. Ka em binêrin wê maçekî çawa derxin ortê. Em ê hemî bi hev re bibînin û ez ê jî hekemtiyê bikim. Ana heva ji we re temaşe baş. Ladies and gentlemen, Hûn hemû bi xêr hatin şeva me ya kîkboksê. Îşev wê misabeqeyek dîrokî biqewime. Li aliyekî pêşbazê kîkboksê Maşa! Bi çepikê we yê xurt. Yes! Oh, yes, yes, yes! Pêşbazekî pir bi kelecan, pir şidiyayî ye. Ka em binêrin wê li hember pêşbaza din jî wisa şidiyayî bisekine. Belê, aniha jî Şîkamez Kinê li hember. Ez dixwazim, ez dixwazim ana avê û ez wê têk bibim rê xwe. Pêşbazekî pir bi kelecan, qet meraq neke. Qet meraq neke. Ew pêşbaz wê were ku ney jî ew şer wê her awayî biqewime. Ji xwe ewqas temaşevan ji bo tiştekî vala nehatine wê derê. Tu qet meraqe neke. Ka temaşevan, temaşevan falan tune ne. Tam bi jûreyan deh kes li vir tune ye. Oho! Temaşevanên ezîz ez bawer im maşa pir bi kelecan e. Binêr maşa ew kamerayan tu dibînî wan kameraya. Ev kamera wê me bibe mala gel û gel me temaşe bikin. Şêj dibêje gel ew kamera ji bo televizyonê kêşana nagîkin. Ji bo ku tu şikeyekê nekî kêşanê dikin. Ah, binêr ku Te fam kir? ku tu li Haydi! destê te li min keve tu ê dîsqelîfiyê bî li gorî wî. Destê me serbest. Tamam, binêr. Ha, ez tenê ji bo vê yekê li vir im. Ez tev li maça te nabim. Tu çima atmosfera me yê vê derê xirab dikî? Tu çima atmosfera me xirab dikî? Hem ku ney jî ji xwe pêşbaz ney tu serkeftî bê hesibandin. Ez dixwazim serkeftî bêm hesabandin. Ez dixwazim ser bikevim, şer bikim. Tamam, ez dîsa bang lê dikim. Belê, ez cara dawî bang lê dikim, Şîkamez! Kinê li hemberî we! Yes! Me hundir fêkî dixwariye. Qirkam de maha hêj qirkam de dimîne. Kinê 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 ya qê kinê dirave. Ev çi ye? Qediliya bigire. Dilê te her dixwazî bi xwe tirşa xweş e. Oy. Çi xwe xweş e. Şerm neke halê. Zêde ne xwe ya gava din ez li ser xwe. Oy çi xwe xweş bû. Lê belê tu. Ez ducanî me çi bûye pir ecêb e qî. Tenê ew yek ji min re ecêb hat. Yanî ducaniya wê he. Ecêb? Ecêb a çi? Li gorî me pirsgirêk tune. Eke bi ser gotinê min nebire me aciz neke. Eger jinek bixwaze dikare di her rewşê de bi her awayî bi ser keve. Yes! Ji kinê derbekî mezin hat, ji ana heva maşa ser û gêjî bû. Yanî wisa pir bi talûke nîne. Ku çi bi vê halê xwe min şeş heb madalyon qezenç kir. Şeş heb! Wow! Lê darbeyek li zarokê te bihataba zirar bidîtaba. Na na tu meraqe neke zirar nade. Na ez naxwazim ez naxwazim zirarê bidim zarokê te ez naxwazim bibim Tamam. kujerî Wê zarokan. demê wisa dixuye ku pirsgirêk tune. Fighting! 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 Here zarokê xwe bîne û were haydê. Ew tat bide bi ser ez bi deqe dest. Haydê. Ez ê zarokê xwe çêkim ez. Haydê. Haydê. Ku te bawer kir. Ez ê herim du deqe ez ê zarokê bidim dinê werim. Bi rastî jî ev gêj e ha. Xwe bi sekna pêşî xwe kem kim. Haydê haydê. Tamam. Vêga dest pê dike. Fighting! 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 Haydê ez amade me. Ez amade me. Şerê haydê haydê. Tu bise bise wî. Wow! Derbekî mezin ji kinê hat. Hela. Maşa serokê jî bû. Ha aynen wisa. Erê tu may xweş bû me ez wisa dixwazim haydê. Haydê. Oo, maşa pes nake. Maşa jî tev digere ku aniha derbekî mezin li kinê xe. Belê. Bise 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 Oh bise. my God! Kinê dîsa derbekî lê xist. Yek, du, sê, çar. Na. Ev çend e? Ev çend e? Bîjî bîjî. Ev çend e? Bîjî bîjî. Ev çend e? Du du. Ha, kerem ke. Keçe were were ka wî sandalê xwe bîne ba min ka biçekî sohbet bikin ka em hevdu nas bikin ka tu kî ez kî me tu min nas nakî tê çima li min xî ez te nas nakim ez çima li te xim. Me ji te nas kir em ê şer bikin. Navê te çi ye ka were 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 were. Tamam. Temaşevanê nêja şerekî pir ecêb diqewime. Em her dim lê dinêrin. Erê. He. Navê min Maşa. Maşa? Erê. Tê çi wan watî? Yani Maşa ye ya rast. Maşa yani çi tê çi watî? Yani fasolî. Fasolî. Erê. Hela eke. Tu ji ku derê hatî? Ez ji Rûs im. Tu Rûs î? Rûs im erê. Spasîba, Ya te bavê te spasîba. ji Rûs im. Erê her di ji Rûs im. Hela hela. Ku çi ji xwe bisekine piyê te bisekine milê te nasekine milê te bisekine te nasekine wî. Bisekine ji xwe te hatî şer. Spor neve. Spor çi ye? Ma fasolî. Spor tiştekî wisa ye meriv spor dike. Tu tu ji kîjan miletî? Ez Kurd im. Bless you, bless you. Bless you? Bless you çi ye? Ev hekem dibêje çi? Yani her bijî, her bijî. Saet xweş. Ê te got diya min bavê min Ûris e? Te ji Ûris û Kurd im. Berde ez dixwazim aniha şer bikim. Haydê nabe ser pêya. Belê, belê ana temaşewan jî şer dixwaze. Hemî li benda we ne. Belê, fighting, fighting, fighting! Yan çi ew şer û pevçûnê hez dikin. Fasolî, ez rabim ser xwe heya. Ez dixwazim tu rabî. Ka ci ez ranebim. Rabe! Ez rabim ser xwe. Rabe, rabe. Binêr kinê divê ez sera hişyarî bikim, aniha jûrî ji min re hişyarî dide divê ku dernekeve wê dîskalîfiye be. Wela nikam rabim. Westiyam, ez westiyam. Rabe haydi. Ez westiyam. Belê aniha ji kinê dîmenên westandinê dixuye gelo wê çawa be maç wê çawa biqewime aniha maşa pir şidyayî disekine. Tu ditirsî. Oh my God! Gotinekî pir giran. Tu ditirsî. Gotinekî pir giran ji maşa hat. Erê tu ji min ditirsî. Ka were xanim. Lê hêrs bû. Were. Oh my God! Were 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 were. Fight! Fight! Fighting! Tu amade yî? Yek. Dewe. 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 Çukur bise bise bise. Wow! Derbekî giran! Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Ev çend e? Ev çend e? Ev çend e? Fasul. Oh, derbekî giran! Fasul ji xwe bisekine tu gunehî. Guneh miltet tê guneh tel te nayê. Bisekine ji xwe. Şeran şer aniha dest pê dike. Wow! Gotinekî pir giran ji maşa hat. Dew. Dew. Were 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 were. Ne ne ne. Ya ya ne ne ne. Oh my God! Yek, du, sisê, çar. Ev çend e? Ev çend e? Ev çend e? Çar. Derbas be! Tu dîsa were. Maç berdewam dike. Bise bise wî. Çima nikarim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my God! Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Knockout! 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 Kinê bû şampiyon! Şampiyon Kinê! Bi rastî te çawa wisa kir? Bê mane min damarê xist li ser hev. Em gazê ambulansê bikin ma. Mana bisekine bisekine ez hel kim. No ez damarê ser hev rakim. Wow! Oh my God! Maşe fasulî. Rabe fasulî. Rabe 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 rabe. Temaşa were hêja tiştek ecêb diqewime. Sib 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 bismillah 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 bismillah. Kine min se car ji te re got. Ne? Ez dixwazim biçim derketiya xwe. Ya şer bêjim, şer ne tiştekî saye. Ka Bele bele fêkiyê bele min. bele. Kerem kir. Fêkiyê min de. Kerem kir fêkiyê de. Şer ne Birêz tiştekî Kerê xanim, saye. kerem kir. Xwe min diya min. Ji şer wisa ye. Sîpor sîpor. Here sîporê Bele hîn kerem bibe. kir. Bi çepikê wê xwerd. Misabeqa me îşev qediya. Şampiyonê me Kinêya Kickboxer. Belê temaşevanên hêja skêça me ye di dorê de nexweş kurd e. Em ê îro behsa nexweş kurdekî bikin. Di nav miletê hemû dinyayê de bi tenê miletê me dema nexweş dikevin, xusûsiyeta miletê xwe bi temamî nîşanî alemê dikin. Merheleya yekê, Nexweş kurd her du baskê wî şikestîne û tê malê. Lê ji bîr nekin heta ku piyê xwe navêtibû malê zerreyî misqal ne nexweş bû. Reha? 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 Ay Reha! Reha! Xwe bigihîne min Reha! Ay! Yanko çi bû? Ay ez pir nexweş im. Govek dine jî, govek dine jî te baş bû çi te ha? Ne ma ji nişka ve wisa me ha. Wela ez nemînim, wela ez nemînim. Ka were, ka were vê qenepê roj ke ji te re balîfekî, betaniyekî bînim, we çavê min birjê ji te re, Rebî. Ay milê min. Ay. Ez nemînim, ez nemînim. Ka were, ka were, ka were xwe dirêj ke. Xwe dirêj ke. Ay ay reha. Ku şoqa xwe derîne. Dernexe. Derîne. Xwe dirêj ke ne. Xwe dirêj ke. Ay. Her derê min têşe. Xwe dirêj ke. Hestiyê min têşe. Oy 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 oy. Ka bisa ji te re avekî bînim, avekî tînim tê. Nexweşiya milliya Kurda êşa piştê ye. Bi axîn û waxîna wan dengê wan hetanî ber guhê mele diçe. Hê mele li çi digere? Divê xwezî yek sikratê de biya û min jî di ser de bixwenda. Ay ez dimirim ay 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 ay. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya Rabbi ya Resulallah Xwedê Teala ya Rabbi tu me guneh me efû bikî tu me sax û selamet bikî rojên pêş nîşanî me bikî Allah estağfirullah estağfirullah Allah la ilahe illallah. Mala Emer, tu kengê hatî? Cafer hema qasek berê ez hatim wele ez ji camiyê derketim ez diçûme mala xwe me hema bi nêrê dengê ente enta te tê min got wele heq navê Xwedê eva nexweş e min got ez werim serîkî dame te min got ez ayetel kursîkî bixwînim bo wê min. Xwedê xêra te mezin ke. Elhamdulillah ecmaîn ecmaîn. Estağfirullah Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la. Mela, tu kengê hatî? Xwişka min wela ma qasekî berê hatim hema ji camiyê derketim ez ê biçima malê. Wela dengê Cafer hat ente ent tayî bû min got ez werim ayetel kursikî ser de bixwînim. Xwedê xêra te qebûl ke. Wey ecmaîn ecmaîn Xwedê ji we razî be. Îca hûn jî baş dizanin gava kurdek nexweş dikeve dibe dengbêj û dimîne. Kuro be avekî vexwe, kuro be avekî vexwe. Dengê ji derve. Ha kerem ke. Te tiştekî ji bîr nekir. Çi? Destmal destmal. Ê destmal ma ez ê destmalê bên bidim serê te herîne û bide serê xwe destmalekê. Cafo, tu destmal dixwazî? Kom ser destmalekî ji te re bînim, kom ser. Ey riha zûrîne ez dimirim. Ay ay hestiyê min dêşe. Milê min dêşe. Ay. Can can can. Ana serê sibê dero gundiya cînara Ax li doktor û hekîma geriyane, doktor û hekîma peyda nekirîne. Ez namînim, ez namînim. Ax Cafoyê ala Mistefa nexweşekî nehala. Ax nemînim, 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 nemînim. Her çiqas endamê malê baweriya xwe bi nexweşînê neanîbin jî, Li gorî edet û usulên berê mecbûr in ji bo rehetiya wî her tiştî bikin. Merheleya sisiyan piştmizdan e. Ka hela biyol de were pişta te mizde biçekî. Ka were. Ay milên me. Kubse. Ay hestiyên me têşin. Tamam pişta te mizde. Ay ava her du lingên me. Tamam pişta te mizde. Ana. Ev milê min têşin. Ê tamam tamam pişta te mizde. Serê min dêşe rehew. Pişta te mizdim Cefo. Ay diranê min dêşe. Ê tamam tamam pişta te mizdim. Rehan. Rehan. Me xevin dît rehan. Te çi dî? Ez dinim te pişta te mizdim bise. Oh Meriv dibêje qey destê te wek antîbiyotîkê ne. Oh maşallah maşallah. Destê te bi kêrî her tiştekê tê pir pîroz in. Oy. Tamam pişta te mizdim. Ka bi ser du şûşa jî bavêje pişta te tiştekî te namîne. Robe robe. Neka du şûşa bavêje. Ka bi ser. Bavêje. Ay. Ay reho. Zû bike reho. Pişta xwe veke Cefo. Pişta xwe veke ka. Pişta xwe veke. Bisa. Ha. Ay pişta me qey bermî. Cefo. Pişta te bû wek çiyayê gilî daxê. Vay min zanîbû ku ez pir nexweş im. Vay ez dimirim vay vay. للروح المرحوم لله الفاتحة. Mela. Eyemek ne zû bû? Kusurê me ne wela ez hinek xewra çûme ez piçekî westiyê me te got mirin min got qey em taziyê ne kusura me. Ê ka were kêleka min xwe dirêj ke mela Emer. Xwedê ji te razî be. Agir ji bo hemû nexweşiyê kurda îlac û derman e. Merheleyan çaran pişta xwe bide sobê. Ka were, ka were Cefo can, ka were xwe bide ber sobê. Tu xweydan bidî wila tiştek te namîne, were. Xwedê hez ke tiştek te namîne. Kurd jî baş dizanin heke tu beteniyekê li xwe bilefînî û xwe bidî ber agirê sobê ji germbûna nemirî, êdî mirin hew bî kesî dikare. Tu xwe çawa baş hîs dikî? Ha? Wallah ez Te tu rehet î? Wallah ez wekî volkanekê me ez ê niha biteqim reha. Xwedê neke ca ku tu biteqî. Belkî bala we nekişand be hê çîna doktor nehatiye hişê ti kesî. Kurd heta ku li pişt perdaya çavê xwe mirinê nebînin naçin doktor. Em ê dîsa bên ser meseleya xwe lê niha merheleya pêncan dest pê dike. Kurd qedişînas in. Cîranê Kurd bi çawalên porteqal û mandalîna tên serlêdanê. Malê nexweş Kurda dibin wek sebze halî. Bila melle hatiye qeyme. Xwişka min bi xêr İlâ ruhil merhum lillahil fatiha ma'as selawat. Mela. Sedaq, sedaq, sedaq. Can cana min nemiriye. Nemiriye ney derbasî be xwişka min. Xêr hatine. Ser serê min Spas hatine. birayên derbasî be tu çayê baş î? Ser serê me hatin, ser serê me hatin. Piştayê mizda. Bila. Erê şerdax te mizdi. Te baş wê roja Evdila pir nexweş bû hindik mabû bimre. Min piştayê mizda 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 rabû ser piya baz da çû. Keçê belkî şîfo destê te da be. Ka ka destê xwe ser pişta çapo cana min. Destêm derman e derman wek antîbiyotîk e. Ay, maşallah. Sofi Abdullah ser çavra tu. Seyda merhaba Seyda. Kekê Cehfo. Kerem ke Abdullah. Nexweşiya te çi ye gelo? Wallah ez pir bêhal im. Wallah ez dimirim. Na na tiştekî te tune ha. Xwişkê. Ha. Eybe meriv bêje hewa min pirteqan anîne wê derê. Pirteqanê me xweş in bi av in. Çendeke wilo biguvêşe bêne bi ser Cehfo can de bike tiştekî wê namîne. Eka bêje te me devê te heye. Ey heye çawa? Na wallah nikarim tiştekî Karî bixwim. karî bixwê çawa Bi nikarî? îzna Xwedê porteqal xweş. Kayekî Seyda re jî bîne. Ez ê bînim. Ava jî pûnge pûnga bejî ye. Ha. Bikelîne serê sibê bide wê heyîya ê verê baş be. E baş be. Way Xwedê ji we razî be. Ka bi ser pirtelaqa we de bidim we jî hûn jî bixwe pirtelaqa. Na ne em naxwin ser xwe. Ay Abdullah. Ev yek te. Na na ez Abdullah To Xwedê be destê zaroko. De destê Na, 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 zaroko. Abdullah. Ê de em herin. Erê Xwedê rast e. Xwe divê meriv serdana nexweşa hinekî kin bigire wê baştir be. Ê barê dîsa em ê bigirin. Ey barê em ê werin. Cehf hoca. Em ê çon herin daxwazîk te heye? Ê Abdullah rûnin. Na wala em ê herin çêtir e. Em herin em herin. Hadi Xwedê ji me xêrê bişîne İbrahim. Xwedê ji we razî be. Ser çavê Seyda, xatirê te. Ser çavê min, ser ser min. Sofi Abdullah, ser. Sofi Abdullah, tu varoja nay camiyê ha balam dikişîne ha. Ez ê bêm ez ê bêm. Abdullah ser serim. Ser serim. Rehan. Ceka portelaqa kê bidê min. Portelaq ji xwe nebe çapo tu belkî portelaqa nîne. Muşter o. Yên heyî jî ewana ji bo rêçele veşêre temam. Erê erê. Xweda ez qeşir kim ji te re tu bixwe. Na na hema bêka neqeşe. Kala binê zarok nehatin. Rê dene rê dene tên. Apê Cefo gotin ji devê min stend. Merheleya şeşan jî gazîkirina keç û kura ye. Kurd dixwazin hemû zarokê wan derdora wan bin. Di wê demê de qîz, kur, keç, nevî dikevin hindir. Beko porteqalê dike bin balîfê xwe û xwe nexweş dike ji berê bêtir. Mata, das ist gut. Tu çawa yî? Baş im, sax bû, xêr hatin. Û xêr hatin. Here babo bi xwe. Papa, Pabo. Here babo bi xwe. Pata paşî, karabe. Here babo bi xwe. Babo. Papa rabe wake. Babo karabe sepeya. Cafo, ka binêre, ka derdora xwe binêre. Babo em hatin. Hûn çima ew qas dereng man ha? Hûn çima ew qas dereng man? Hoy, xêr hatine. Babo em ji Almanyayê tên ancax. Kar û barê me hebû papa. Ancax em hatin. Bak kurê min, kewara te hembêz bikim, wara roj naçikê. Ev keça min a papa. Mesela min çiqa bêriya we kiribû, min çiqa bêriya we kiribû. Vay, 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 vay. Ho, ho Cafo, dilê dinêrê çiqa xweşik e. Erê min çiqa bêriya we kiriye. Zarok na. Qey we me nedigot me bavek heye, me diyek heye. Em carekê wana telefon bikin, carekê wana bipirsin ne wisa rehem. Eh wala Cafo can tu rast dibêjî eh. Qey em ne bavê we me, we şîrê dayika xwe nexwariye. Çawa? Min çiqa bêriya we kiriye zarok no. Cafer, ew ku derê hatine, ji ku derê hatine bavê min? Ev Almanyayê hatin. Elman, he. Ev çend sal e pişta xwe dayne min. Wana li Ewropayê dijîn ez jî rehan tena serê xwe li vir hiştîne. Elo bawe euro derbas be yan dolar? Wele. Euro yan dolar eywe. Euro. Euro, he baş e, baş e. Zarok min. Ez pir nexweş im, nexweşekî bêhal im. Na bavo tu baş î. Feleke xayîne me dixapîne, me re nedome. Ay. Zarok no. Na bavo. Ez mirî hûn sax. Xwedê neke bavo, Xwedê neke. Ê hûn mirî ez sax. إلى روحك مرحوم لله الفاتح مع الصلاة. Ya Rabbi sadak, sadak, sadak. Ya qusura min ene wala. Ez bês ber rûniştime min got belkî tu biçî ber rehma Xwedê ez ser te Qur'anê bixwînim ba qirka me ziha bû. Xwişkê xêra dêr bavê te xêra Resûlullah. Qaymala Amer. Ez Cafer. Xwedê Çavê te li mirina min e. Na welleh na welleh ez herek westiyay bûm. Bire ku wextê Xwedê rehma xwe lê kir wê cara hema ji min re bêje elo Xwedê hez ke ez ê wer bixwînim. Xwedê devê te neşkîne mela. Hadi xatirê. Hebe ser çava hatî. Ser çavê min ser serê min. Porteqal zehf xweş e. Porteqal bixwe. Porteqal cem. Seyda navranê te şil bûye. Bibe were porteqal ser de. Tişt nabe. Amer. Mela Amer. Canê mela Amer. Xwedê îmana te kamil ke. Xwedê ji te razî be. Xwedê xêra te qebûl ke. Xwedê şiva ke. Ay. Zarok me. Feleke xayîne me dixapîne me re nadome. Zarok me. Min got ez aniha wesiyetnama xwe bidim. Babo. Dikana biçûk ji te re. Ez zeviya kêleka baniya temê jî ji te re. Û zeviya din jî Ji te re ereba biçûk ji te re. Baba zeviya çi ereba çi dikana ya tiştek me tune ye. Ê ne farzî mîsalan min sa got. Ji xwe heviya menê te bida ba we nasa. Ya wele Cefo can rast bije heviya taksî nedikir dida we. Ev wele min qet taksî lê nedikir. Papa em çima gagfader nabin daxtar? Xwedê şikir ji wê rojê re ku doktor hat bîra we. Papa rast dibêje ez ê li doktor bigerim. Bila bê vir. Na na ez ê bigerim. Doktorê vî zemanî tiştekî nizanin. Cefo. Dev ji doktora ber. Ev qîzik baqil e. Ew ê doktor were. Ew ê te hoşî bike. Ya te ji doktor mixtora berdin ya. Ya mezinê me çi gotiye? Gotine mirina li ser cî û balgeya Wekî def û dewilê ye. Ewlad û tewledên nexweşkur dinihêrin tu çare tune mecbûr dimînin doktorekî şexsî tînin malê. Ha tu hat ber derî. Tamam teq teq xwe ez derî ji te re vedikim. Nexweş kîjan e tu yî? Na ne ez im texta bavê min e. Bavê min e. Hevjînê min e. Grandfatherê min e. Erê dayê. Wê çav netirse. Pişta xwe veke. Pişta xwe veke. Rehan pişta min veke. Pişta te veke. Ser pişta te veke. Rast bêje doktor, nexweşiya bavê min çi ye? Bavê min korona ye, felce çi ye? Çend rojê wî maye wê ji min re bibêje. Bêje doktor, bêje. Ji kezebe bikoxe. Çend roj ma? Çend roj? Çend Ya we şaş fam kir, we şaş fam kir, ya we şaş. Hala bes, hala bisekin. Ya hala bisekinin. Hinekî sebir bikin ez çi dibêjim. Wey xwe dibêje Xwedê sebrê bide. Xwedê sebrê bide. Hayran nekin barabar. Mirina çi tiştê çi ya. Bavê we weke te vire ya. Tiştek nebûye, piçek serma girtiye. Çima serî de nabêjin? Ew qas kar û barê min heye, carek din gazî min nekina. Ez çiqa giriya. Çavê min bila min. Dayê, dayê bavo ba. Bavo! Dem tirsandin. Ji min re rast bêjin. Ji min re rast bêjin çar rojê bimane zarok. Tê kaç papa, tê kaç. Got dibêje te serma girtiye. Em ji Doşlandê heya vir hewa de hatin. Şenç vayn te şayse papa. Ê walla wekî kera dira dike. Wellahî min serma jî negirtiye. Cafo te zimanî fehm kir. Walla pata pata wî alê min nizanî ka çi got. Ha, te serma girtiye Cafo. Ne. Çiqa giriyam. Ne walla min serma negirtiye. Na na başim min serma jî negirtiye Xwedê tiştekê min jî tune ye. Ê te çima xwe nexweş dikî? Ê ne va çend sal e we pişta xwe daye min. Min nek bigota ez nexweş im qey we seredana min dikir. Na. Ê Te bigota bihatin em nedihatin papa. Na wela tu nedihatî. Wela rast em nedihatin. Tu ne zilam bûy ku tu werî sere bavê xwe. Ca ka were were were. Erê Were Cafo min na çi qat bêriya na wan kiriye na were. na na ji te xeyidî me Cafo. Te çima ji min re nego? Wey tu çima xeyidî reha? Te çima ji min re nego? Ê na min bigota te yê zarok ara bigota zarok jî nedihatin. Erê wela min digot. Te ka were were were. Were ba bavê xwe were. Temaşevanên hêja di rastiyê de nexweşpird muhtacê eleqeyê biçûk in. Dixwazin qîmeta wan bête zanîn. Lewma di her nexweşiyê de wisa şanoyên biçûk dilîzin. Niha skêça me ya di dorê de sergovend e. Hûn zanin govend di çanda me kurda de gelek ciyek girîng digire. Heke em govendê negirin em têk diçin. Ji ber wê yekê em ji govendê gelek hez dikin. Niha me mijara govendê girtiye dest bi navê skêça sergovend. Ka em binêrin me çawa nîqaş kiriye. Belê hûn û sergovend. Dema we xweş. Kundir! Kundir tu li ku derî werê? Kundir! Kundir zû werê vê derê zû! Kartolê kurmî! Kartolê kurmî! Kartolê kurmî tu li ku derê? Zû were na were. Kartolê kurmî zû were. Bacanê reş. Bacanê reş tu ku ye? Bacanê reş. Ku derê ez pêş benda wan me neku em ê li vê derê hev dibînin. He? Hindik maye ku werin vê derê. Divê em zû amadekariya xwe bikin. Werin bikevin rêzê. Em ji bo ji bo çi hatine vê derê? Kartolê kurmî. Ji bo govenda îdeolojîk ku em tune bikin em li vir in. Bacanê reş. Yekitiya Kurda tenê ab govendê pêk tê. Ger em nehêlin Kurd govendê bigirin. Kundir! Ez benî çi dibe bila bibe teqez îro divê em vê govendê perçe perçe bikin. Ne min binêrin. Me heta niha çi kir çi nekir. Me zimanê wan qedexe kir nebû. Me wana girt avît girtîgehê nebû. Me saziyê wan girt nebû. Me wan ji kar avît nebû. Lê em dikin nakin ev ev govenda wan parçe nabe. Em ê çi bikin? Îşev çawa dibe bila bibe em ê vê govendê parçe bikin. Hat fêmkirin? Hat fêmkirin ez benî. Tamam wê demê kerem kir wan. Tu çi dikî? Ez pozîsyon girtim. Cê ji wê em ê pîra bikin. Ha, binêrin, govend dest pê kir. Çawa dibe bila bibe, divê em îşev govenda wan bin pê bikin û têk bibin. Binêr, kartolê kurbî. Bele ez benî. Tu here be trafoy. Tu here ba trafoy dema dema te nihêrî ku govend hîn çû gurtir bû, şer şartêlê ber jêr bike. Lê ez ne bawer im ku em encamekê jê bistînin. Çawa? Ji ber ku wê an dê di tarîtî jî de govendê xwe berdewam bikin. Wê bi devkî bibêjin. Bacanê reş. Bacanê reş. Bacanê reş. Bacanê reş. Tu çi dikî? Av ketiye goyê min. Gêjo. Binêr. Ha. Lê pensê bigire. Tamam. Dema ku strana wan dest pê kir here ba teknîkê. Hema stran çawa dest pê kir got bila xit qabloya wan jê kir. Tamam? Ez qabloya wan jê kim ew ê tililiyan bireqisin. Çawa? Vana di cenazeyê xwe de jî tililiya dikişînin. Ê carê ew nabe. Lalo? Ez benî. Ev deh salê me ye ku em vê dê peywirdar in. Tiştek nema me bi serê wa de nanî. Tu ji dev trafoyê, eletrîkê û taliyê şev û rojê tu berde, ya û du kes nîvê şevê di hundirû de dikuxin, te dît dest tilîliya kirin, tilîlîlîlîlî û ketine govendê de. Pir zor e, zor. Hişmen! Em hatine vê derê govenda wan parçe bikin yan metha wan bikin. Li min binêrin. Çi dibe bila bibe, îşev divê ev govend têk here. Lê ku têk nebiçe lê ez ê we hemiya têk bibim. Hat fêm kirin? Hat fêm kirin ez benî. Ez benî tu qet mereq neke ku îro qiyamet jî rabe teqez em em îro em nahêlin ku ev govend were gerandin. Em ê parçe parçe bikin. Ya vana çima ranabin govendê? Ji xwe ber xwe jî fedî nakim tûy. Ji bo ji pastê nemînin ranabina. Her bîne her. Sezer wan bînim. Aferîm layim. Lêxê, careke din, careke din ez hatim. Lêxê, kara bir govendê. Birayê min kara bir govendê ka. Na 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 birê min em hinekî nexweş in pişta min dêşe em nikarin rabin. Ya pişta te tu nîv saetê lîstika teyra bilîze heya tu ji tiştekî te namîne. Kara be. Na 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 sax bî birayê min gelekî spas dikim. Kara şû tu rab. Na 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 ew nikare ew birikî bîye. Birikî bîye. Bil bil. Tro tu ranebe. Apokatura. Wê ji xwe ez qet leyskê nizanim û te dît ba ketiye çokê me kirêj te me heye. Apo tu nîv saetî şêrizdîn bilîze heya tiştekî te namîne. Karab. Wellahî nikarim. Apo rabe ji te dibê. Nikarim. Na na birayê me. Were ka were ka. Çawa te ya bê? Wallah te nizanim wellahî nizanim. Ram te xwe ya. Kursiyê berda Apo tu çi kursiyê dikî? Qetekê bi govendê. Qetekê bi govendê. Apo de milê xwe kir ke tu çi wek robota sekinî he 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 nigê xwe jî rakû dê rakû dê rakû dê he ket otomatîkê de bilîze. Ya Apo ey tu ne dorê ya gerek tu ji min heriyê de ya. Ya wellahî. Hadi hadi hadi. Lê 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 sultanê. Lê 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 sultanê. Çêlek doşê, çêlek doşê. Navê taretînê bi ha. Çawa çi dihat çi dike? Navend, navend kundir ket, navend kundir ket tamam. Hay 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 hey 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 hey. Hûn bi xêr hatin ser sera û ser çava hatin. Hûn ji aliyê bûkê re an ji aliyê zavê re xwartê? Belê em ji aliyê Em ji em ji aliyê zavê ne belê belê. Aliyê zavê o ser sera ser çava ez jî bavê zavê me. Aha bavê zavê ye. Belê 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 em gelek memnûn bûn. Yaw min nas nekirî yaw. Na birayê min me demekî bi kurê te re ticaretekî kiribû dibe ku ji bo wî tu me nas nekî normal e. Ticaret? Belê hat zêde hatin û çûyîna me tune bû. Sakîna! Ka wer wer ve hevalê ku kê me hate dawetê ka wer. Wey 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 wey. Gêjo tu çi dikî? Ez benî wisa bi ser min de têm bû qey wê min bikuje. Me nede dest. Wey û bi xêr hatin. Wey û ser seran û ser çavan hatin. Wey û ser her du çavê min hatin. Wey dest û piyê we mêşî şale maşale. Wey lawika xweşika. Qey tê jî bizewicê. Wey me dika we qurbana serê we. Wî li min ê. Wî li min pepûkê. Ma ji bo rûniştandinê hatine. Ji bo Xwedê hûn ê rabin ji bo xatirê. Ne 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 nexêr xwişkê em nikarin rabin em aciz in em gelek aciz in. Doktor me Lo lawikê pakê tu jî aciz in. Tê rabin Xwedê tê rabin. Na wala pişta min dêşe doktor qedexe xwişkê doktor doktor qedexe kir. Na na wala nikarim. Na na Ez nikarim Wer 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 tu gêncî tê enerjiya xwe. Na na ew jî nikare ew jî Bi şeref tê rabin. Rabin. Doktor Doktor. Doktor Çêlek doşê, çêlek doşê, Çêlek doşê, mafî başê. Çêlek doşê, çêlek. Çêlek doşê, çêlek doşê, masroşê. Navend, navend kartolê kurmî jî ket temam. Dibînî amîrim çiqa xweş dileyzin xweza min jî rakira. Kejotê re bi çimkî. Em hatine vera govenda ora perçe bikin tu dibêjî em rabin bilîzin. Fikrekî min heye ez benî. Binêr. Fikrekî baş nebe heye lê ez ê ez ê serê te behm bikim. Ha, fikra min ew e ku ez bikevim bikevim govendê. Tu çi dibêjî em dibêjin em govendê ora parçe bikin tu dibêjî ez dikevime govendê. Erê bisek deqekî godar bike. Ez ê anha zanî ez ê çi bikim. Ez ê herim kêleka ê sergovend ji bo Kurda sergovend girîng e zanî. Çawa girîng e? Wek îktîdarê ye. Ê ku sergovend be hemû ew kê pêk dibe. An ez ê herim êkî kêleka sergoven serî tije bikim û bi fitne fesadiya xwe û ser de jî şerefsiziya xwe ez ê bidim ez ê govendê perçe perçe bikim. Vay. Bacanê reş. Ka were. Were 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 kuru were were. Ez te pîroz dikim. Fikreke muazzam. Kerem ke. Çêlek doşê. Çêlek doşê, çêlek doşê, bezim Çelik doşe, çelik doşe, çelik doşe, mesut doşe. Maşallah maşallah mala Xwedê ava tu ji bû ku zava bî inşallah. Kê zava kê zava? Ya bira tu ji ma nakevî serê govend ya? Hele binêre çiqas pismamê me estetik dileyîze ser govendê ya. Na ya estetîka şeveq te ji bo ku bi bala emiletê bikişîne ser xwe xwe fehşo mehşo dike. Hem wiha pantorê xwe ji xwe bike. Ji xwe lê estetîka wî jî tune ye. Ji estetîka bawerim xwe Xwedê te re ku govendî gerî tê. Tu bikevî herî bikevî ortê ew ê çêtir be. Tamam. Pismam? Ha pismam. Tu ser govendê gelek estetik dileyîzî ya. Ê madem ez estetik dileyîzim tu çima pismam? Ez dixwazim ez jî piçek bileyîzim. Ê de tamam taşte. Nîv saetê bilîz dûra zê dîs têkevim. Ê baş e. Ha ha ha. Kuro te çima serê govend berda? Çima divê ez bernedim ma? Kuro lew ji bo Kurda ser govend girîng e girîng ama erif berdide. Çima bernedim kuro? Navbera me tiştê wisa çênabe. Bira nîv saetî bilîze ji xwe dûra zê dîsa têkevim. Kuro lew ana zî humanîst derketin. Ne dibe ez bigihîjim karê xwe. Ya subhanallah. Ya subhanallah bi zorê rabûne govendê li her derê keviş govendê. Baş baş xweş dikin xweş dikin ha. Her bijî ji we riz qurbana serê we. Saeta we xweş. We têra dilê xwe bawer kir. Baş e em bernameyê bikin em ê dîsa berdewam bikin. Tamam baş. Belê em vê heftê jî hatin dawiya bernameya hinek henek. Hetanî hefteyek din bê bê ken nemîne bimînin xweşiyê da dem baş were. شوقك. Şekrê nav xabezan e. Em li gund û bajaran e, ew dîwana henekan e. Em li gund û bajaran e, ew dîwana henekan e. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Şewqê ka henekana wek şeklê nav xabezan e.